Yek ji xwarinên ku kêfa min zêde jê re nayê suşî ye. Suşî xwarineke yabanî ye, tecrûbe bikin belkî hûn jê hez bikin. Li vê derê jî li Kurdistanê jî hinek xwaringeh restorant hene suşî çêdikin. Mebesta min ji suşî ne suşî ye. Lê çekdarekî tundrew yê Cebhet Nusra ye. Niha dibe ku hûn bêjin çi pêwendiya suşî bi çekdarê Cebhet Nusra re heye? Pêwendî heye. Ez ê ji we re bêjim. Hûn zanin piştî ku şerê navxweyî li Sûriyê dest pê kir, ji gelek welatên cîhanê kesên tundrew berê xwe dane Sûrî, bûne DAIŞî, bûne El Qaîde, bûne çekdarên Cebhet Nusra û bûne gelek çekdarên din yên tundrew. Gelek ji wan hatine kuştin, gelek hatine girtin, hinekan bi dizî bi navên cuda berê xwe dane Ewropa, li wê derê jî îltîca kirin, mafê rûniştinê jî standin. Lê çekdarekî Rûsî bi navê Selam Şahbanov ku sala 2015 an ji Rûsya çûbû Sûriyê û tevî Cebhet Nusra bûbû, niha li gel du çekdarên din li Idlibê dest ji şer berdaye ji xwe re restoranteke suşî vekiriye. In-house a me heye lê temaşe bikin. Li quncikeke bazara wêranbûyî ya Îdliba li jêr kontrola Desteya Tehrîr El Şam li Sûriyê, cîhadiyekî Rûsî xwaringeheke suşî vekiriye. Selam Şaxbanow destpêka 2015 an pêwendî li gel grûpên cîhadî yên li Sûriyê kir. Piştî vekişîna wan ji piraniya bereyan neçar bû ku çek deyne û karekî din bike. Anha Selam li gel du çekdarên din ên Rûsî ku hemû şêfên jêhatî ne, li beşê dawî ji dukana xwe ya biçûk birinc, xel, masiyên selemûn û têkelangên din tevlê dikin û sûşî jê amade dikin. Min xwaringeha sûşî vekiriye û di çend warên din de ezmûna min heye. Heta ez bikaribim dixwazim alîkariya gelê Sûriyê bikim, ez ji Sûriyan hez dikim. Selam Şaxbanow li kêleka grûbên cur bi cur şerê hikûmeta Sûriyê kiriye. Di nav wan de Feyleq El Şam û Desteya Tehrîr El Şam. Tevî ku hêj hişê wî li ser çek e, lê hez jî dike ku pişiyekê bide mejiyê xwe û temenê xwe yê mayî di xweşguzaraniyê de derbas bike. Di plana min de ye ez herim Ewropayê eger rê bi min bê dan. Dixwazim bi rêya xwendinê xwe pêş bixim. Li Ewropayê kes nade dû wê yekê ku em Rûsî ne, bi taybetî piştî tiştê li Ukraynayê çêbû û herwiha ew serederiya Ewropayê li gel hikûmeta Rûsya Pûtîn û alîkarên wan dike. Her ku tarî tê Selam Şaxbanow xwaringeha xwe digire û demên xwe li gel du jinên xwe yên Sûrî û du zarokên xwe derbas dike. Lê ne xwaringeha wî û ne jî malbata wî hizra cîhadî ji mejiyê wî çekdarî nebiriye. Selam dibêje her demek jê re peyda bibe çek hildigire û diçe bereyên şer. Ev çekdar dibêje heta nedadperwerî û sîtemkirin li Sûriye hebin, Sûşî û rola Kalîforniya jî ti tamê nadinê.